Temaşevanên hêja dem baş me got îro em ji stûdyo derkevin ji stûdyoya nûçeyan werin vê derê pêşangeha navdewletî ya pirtûkan em ê dîbeyteke taybet li vir ji we re pêşkêş bikin û hêvî dikim heta dîbeytê heta dawiya dîbeytê hûn li pêşiya ekranên Rûdawê bin û ji ber ku mijareke girîng em ê îro di vê dîbeytê de gotûbêj bikin. Mîvanên min ji Rojavayê Kurdistanê hatine, nivîskar in, rêveberên weşanxaneyan in. Ez ê pirsa rewşa nivîskaran, rewşa weşangeriyê li Rojavayê Kurdistanê ji mîvanên xwe bikim. Mijareke bêguman gelekî girîng e. Li vê derê bi rastî gelekî qerebelix e. Ev çend roj in ev pêşangeh vekiriye. Di her pêşangehekê de di van salên dawê de ji Rojavayê Kurdistanê nivîskarên me, rewşenbîrên me, weşangerên me beşdar dibin têne vê derê. Mîvanên xwe ba bidim nasandin. Rêveberê Weşanxaneya Şilêr Raman Hesê xêratî Raman cara yekemîn e Roman tê vê beşdar dibe di vê pêşangehê. Narîman Evdikê nivîskar e û Qadir Egîd endamê Desteya Rêveber a Yekîtiya Nivîskarên Kurd e li Sûriyê. Ka pirsê ji te dest pê bikim Raman. Tu zanî çi meraq dikim? Xelk meraqa çi dike li vê derê? Yanî yên ku tên standa we û temaşayî pirtûkan dikin bêhtir daxwaza çi pirtûkan dikin? Rastî bo me gelekî gaveke xweş bû hatina me ya bo Hewlêra Başûrê Kurdistanê. Berî her tiştî me sînor rakirin em hatin vê derê. Weşanxaneyê Bakur jî, Rojhilat jî, Başûr jî me li vir dîtin. Gelek nivîskar jî, gelek kesê ku xebat ji bo weşangariyê dikin em hat me we dît. Tiştekî gelekî xweş e ku em parvekirineke xurt bi hev re dikin. Em behsa asta wêje û berhem û xebata ku weşanê me gihayê de. Bi rastî piraniya pir ji xelkê me yê Başûrê Kurdistanê ne yê ku tên serdana baskê me yê Şilêr dikin li vir li Pêşangeha Navdewletî ya Pirtûkan li Hewlêrê. Ji xwe Soran jî hene, Kurmanc jî hene. Jimareke kêm ya Kurdê Rojava hene ku serdana me kirin. Bala min kişand kesê ku herî zêde jî yê Rojava hatin hemî jî ji Kurdên ku ji derve hatine, ji Almanyayê yan jî ji Fransayê yan jî ji Brîtanyayê ku hatine Başûrê Kurdistanê û hatine bi xwe taybet bo cem Şilêrê. Tên silav dikin gelek kêfxweş in. Ji xwe mixabin erê ala Sûriyê li ser baskê me ye. Lê belê navê Şilêrê bi latînî jî û bi kurdî jî xuya ye. Tên em dibêjin em ji weşanên Rojava ne. Weşanên Rojava ne wî çaxê dibê a Rojava gelek kêfxweş dibin û têne li cem me. Tên dipirsin dixwazin nas bikin çi berhemê me hene, me çi çap kiriye îsal. Pirsa ABC'yê latînî dikin dibêje hûn li Rojava hemû vê dinivîsin. Zanîngeh li Rojava hene, peymangeh li Rojava hene, dibistan bi kurdî ne li Rojava. Pirsên wilo derdikevin holê. Lê piraniya pir. Pirsa berhemên kurdî dikin? Belê, belê pirsa berhemê kurdî dikin. Li vê derê berhemên kurdî bi tîpên latînî pirsa wê bikin tiştekî xweş e bi rastî. Gelekî bala we dikişînin ku ji xwe bi latînî ye dibêje ev latînî ye dibêjin erê. Pirsa tiştên mêjû ên dîrokê dikin gelekî. Mînak ji wa pirtûkê ku herî zêde cema hatin firotin îsal pirtûka dîroka mîdya bû. Pirtûka kurd ya Kurd ya Kurd li Sûriyê yek û dido pirtûka Kurd di Rojhilata Navîn de, Rojhilata Kevin de gelekî hate firotin û her wiha berhemên Ehmedê Xanî, dîwanê klasîk ên Cizîrî şîrovekirin. Eva hemî bêtir çavdêrî û balkêşî û guhdan pê hebû bêtir ji berhemên din. Lê geleka jî dihatin dixwestin fêrî kurmancî bibin. Digotin kam berhemên wilo sivik, berhemên ku zimanekî rehet Em karibin fêrî kurmancî bibin tê de bi me pêşniyar bikin bo me. Rastî herî zêde eva berhem dihatine xwestin. Berhemên ku ferhengî bin, behsa zimanê zaraveyê kurmancî bikin, behsa zimanê kurdî bikin, dîrokî bin, behsa Kurdistanê bikin, behsa Kurda li Sûriyê bikin, herî zêde ev bûn. Girîng e bêguman em ê me xwest li vê derê pêşî bizanibim ka xelk dema ku diçin standeke weşanxaneyeke Rojavayê Kurdistanê Li vê derê bêhtir daxwaza çi dikim bi rastî? Ji bo min girîng bû ez ji Raman pirs bikim û bibîsim. Piştre em ê Raman werin ser rewşa we li Rojavayê Kurdistanê halê we çi ye li Rojavayê Kurdistanê ew jî tiştekî girîng e. Narîman weke nivîskareke jin li wê derê xwendevan bêhtir daxwaza çi dikin ji we? Belê. Çi peremê daxwaz dikin? Belê. Ji xwe destpêkê spasiya we dikim îro we derfet da me ez bibim mîvana programê we. Bi rastî li ba me Rojavayê Kurdistanê di va deh salên dawiyê de dema ku êdî berhem hatin çapkirin, derfetên me yî çapkirinê weşangeriyê çêbûn. Gelek berhemên kevnar jî derketin, gelek berhemên ku nivîskarên wan bi sala nikaribûn çap bikirana derketin, gelek berhemên nûjen jî derketin. Ez dixwazim bêtir bidim balê ser berhemên nûjen ya kesên ciwan a wekî ku te gor pirsa te. Piranî ji van berhemên ku taybet yên ciwan dinivîsînin, yên ku piştî şoreşê dest bi nivîsê kirine, piranî kurdî dinivîsînin, kurmancî taybet. Ev e gelekî tiştekî balkêş e ku ev pêla pêşketina nivîsa kurmancî li Rojavayê Kurdistanê bi destê ciwana dest pê bike. Ev nayê wateya ku em stûnên xwe yê wêjeya kurdî li Rojavayê Kurdistanê tune bikin, ji xwe hebûna me îro ji ber ku ew hebûn, Lê hij wekî hijmar, wekî reng reng gelek rengên nivîsê bi em karin bêjin bi ciwana dest pê kir. Ji ber vê yekê ji ber me ji me re gelekî giring bû ku niha em karibin bi kurdiya xwe binivîsînin. Baş e, berê berê kurdî qedexe bû mesela nivîsandin û xwendina bi kurdî qedexe bû. Ew qedexe ev çend sal in nemaye. Yanî bêhtir xwendevanên kurd bê guman peyda bûne yên ku bi kurdî dixwînin û dinivîsînin û daxwaza berhemên bi zimanê kurdî dikin. Ji xwe ez dixwast bêm ser wê jî ji ber ku êdî kurdî bi rehet tê xwendin her kes taybet ciwanên me kesên me ew karin bi hêsanî êdî kurdî bixwînin. Çi berhem derkeve bi kurdî êdî pirs ti pirsgirêk tune ye ji bo xwendina wê. Berê hinekî qelsbûn di aliyê xwendina kurdî de hebû lê niha na. Berhemên kurdî têne xwestin bêtir. Hîca çi cureyê berhema tên xwestin gor ev çend sal bû em di gor ka di nav kar û xebatên wêjeyê de me. Roman, çîrok, destpêkê wexta nû ew bûn hinekî helbest lê niha van çend salên dawî ez dibînim milet berê xwe didin berhemên hîn girantir. Lêkolîn, ferheng, zimannasî, dema ku piştî. Yên wergerê, werger. Belê, werger jî. Yên hatine wergerandin. Belê. Meraqa wê tê kirin, berhemên ku têne wergerandin. Yek ji wan xalên giring jî ku demên pê dawî de li Rojavayê Kurdistanê pêş ketine, pêla wergerê ye. Gelek saziyên wergerê çêbûne û gelek wergervan jî çêbûne. Di eynê demê de wek weşanxane jî yanî mînak em bêjin wek Şilêr beşekî wê taybet ya wergerê heye ku berhemên wergerê dike. Navendên me yê wergerê taybet çêbûne. Li vir weşanxana Neqşê wergerê dike, weşanxana Ava wergerê dike. Li vir ji me re gelekî girîng e em em wek nivîskarên Rojavayê Kurdistanê nas bikin bi cîhanê tevahî di wêjeya cîhanê de çi tê nivîsandin û bi taybet tiştên ser me tê nivîsandin. Ser Rojava çi tê nivîsandin. Ne bi ewa wergerê baye me nizanibaya. Bi xêra wergerê dî em ser de vedibin. Derhêner bizanibe dengê mîvanan baş nayê min ji ber ku bi rastî gelekî qirvelxel e. Li wê derê dîbeyt heye. Deng nayê muhendisê deng, endezyarê deng dengê mîvana baş nayê min. Lê kek Qadir werim ser meseleya yekîtiya nivîskarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Gazin têne kirin yanî hejmara we gelek e. Meselen çend yekîtiya nivîskare? Pênc yekîtî ne. Pênc in? Ne gelek in. Pênc yekîtiya nivîskaran in. Ama gor coğrafya Rojava gelek in. Li gora coğrafya Rojavayê Kurdistanê pênc yekîtiyên nivîskaran hebin gelek e. Deng çêbû baş e. Dest baş. Deng çêbû. Deng baş tê min niha. Nabêjim çima pênc yekîtiya nivîskaran hene lê ez dixwazim Pirsa wê yekê bikim. Kengî em ê bibînin ku ev pênc yekîtiya nivîskaran bûne yek? Belê, spas ji bo vê derfetê ji xwe û em kêfxweş in gelekî ku li vê pêşengeha navdewletî ya Erbîlê ya pirtûkan ku di bin navê Cîhan Kurdî de axive, her û her cîhan Kurdî biaxive û bikene jî. Ji bo yekîtiya nivîskaran bi rastî gelek yekîtî hebûn berî şoreşê hebûn 2004 û 50 hebûn û piştî şoreşê jî yekîtî çêbûn. Cudahiya van yekîtiya tune ye. Hemû armanc yek e. Xizmeta nivîskariyê, xizmeta rewşenbîra, xizmeta wêjeya kurdî, zimanê kurdî. Tiştê heye yanî niha hewldan cidî hene. Belkî we ser Facebookê jî we şopand. Hewldanên çi ne? Wek Desteya hevbeş ya her pênc yekîtiya li dar ketiye. Ev ev desteya hevbeş yanî wek sîwanekê ji her pênc yekîtiya re. Çi karê mezin hebin, em bêjin daxuyaniyek bi, festîvalek bi, mêvandariyek bi hinek hebin, em karin wê yanî ew erkê wê yê bi van yekiyê re be. Lê ez ê ez ê dûr werim ser vê desteya hevbeş. Yekîtiya me yê nivîskara pênc yekîtî. Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê 2013 hat damezrandin. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê Piştî wê yani hinek nakokî em bêjin hemkî zelal bêjin çêbûn ji hevdû cuda bûn. Yekîtiya rojnamevan û nivîskar û rojnamevanên Yekîtiya Giştî ez navê wan ji bîra dikim. Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ew jî dereng ji mêj çêbûye. Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê piştî şoreşê çêbû û hererekê ji xwe hererekê kevn e. Belkî Yanî sebeba zêdebûna van yekîtiyan tê wê yekê ku aliyên siyasî, partiyên siyasî li Rojavayê Nebe sebeba zêdebûna wan, be sebeba nenêzîkbûna wan çi ye? Helbet aliyê siyasî ye, em bêjin nebêjin. Tu dibînî ana nêzîkbûnek siyasî çêbûyî aliyên kurdî de, em jî nêzîkî hevdû bûne. Ew jî tiştekî baş e. Mixabin. Divê ne wilo baya. Divê em pêşî nêzîkî hev bibûbana û me hewl daba em wan nêzîkî hev bikin. Lê mixabin va jî vê yekê çêbûyî niha. Yanî zêde nivîskar ne nêzîkî.